Mehmûd Biro siyasetmedar ji Nerwicê ser Skypê li gel min e. Mamoste Mehmûd dem baş. Dem baş, gelek xêr, serçava. Belê, belê mamoste, yanî ev daxuyaniya Hîşam Merwa li ser hebûna çekdarên Îranî û û wek wî daye nasîn ku ev dagîrkirineke ji Sûriyê re. Ev yanî tu hewl li nav dewletî karê biguherê di beramber rewşa Sûriyê. Belê, helwesta cîgirê serokê hevpeymaniyê helwestek dirust e û yasayî ye ji ber ku supa û pasdarê Îranê hebûna wa û hatina wa û vekişandina wa û belavbûn li ser xakê Sûriyê li rengekî neyasayî bi rengekî dijî bi hemû yasayên navdewletî ye. Ji bo wê jî ka wê bandora wê li dewletê dinyayê hebe ku vî êşî bikişênê an na îro roj plana siyasî ku dest pê kiriye di meşê ew na hemû berê xwe dane ku çareseriyek kêşeya Sûrî bi çareseriyek şêweyekî siyasî ber birê bibin. Heta kîja radeyê hevpeymana Sûrî, hevpeymana opozisyonê û hêzên şoreşgêr, ê ku armanca way serekî rixandina rejîma û rahilandina Beşar el Esed e û anîna yasayekî demokrat, mafê mirova û hemû pêkhatên welatê Sûrî pêk bênê, di wir de tiştekî balkêş heye. Aya ev opozisyon wê xwe bidê ber vî proseyê ku aştîxwazî îro bi rê ve çê yan jî wê vê şoreşa ku em bi nav dikin şoreş wê berdewam bike heta dawiyê? Di vir de em karin bersivê piştî vêna bidin ku ka wê bandora xwe yî navdewletî bike yan na. Belê. Nerîna te de mamoste yanî opozisyona Sûriyê wê daxwaz jî bike ku Hizbullah Lubnanî vekişin ji Sûriyê? Helbeta wê ne ji ber cewenda wê bê ya Sûriyê. Opozisyona Sûrî wê bixwaze û pêwist e jî bixwaze her hêzeke xerîb li ser xakê Sûrî xwe vekişênê derveyî sînorê Sûrî. Tiştekî ew heye di vir de wek dibê hinek hinceta dikin. Hinek hinceta dikin dibê hêzne dî hene wek taybetî hêzê palpiştiyê ê Kurdî ku bi rengekî yasayî derbasî hundirê Sûriyê bûbûa û derbasî herêmê Kurdî bûa li gor xala 70 bendê yekem û duwem ji destûra Parlemanê Herêma Kurdistanê ew xwe berawird dikin li gel wê. Lê a wana ne neyasayî ye ji ber ku heta eh vê deqê jî piraniya cara îtîraf nakin ku supayê wa li wir in. Îtîraf nakin ku cêşê wana li wir e ku hêz û qeweta lojistî û madî û ewana ji war dişênin. Berwa evna hîleyek e him li komelgeha Sûrî bi giştî û him li komelgeha cîhanî planek e dij bi şoreşa Sûrî ye. Belê mamoste yanî mesela Îranê û Emrîkayê û rewşa Sûriyeyê gelek aloz e. Yanî ta weke îro jî ser mesela proseya atomî ya Îranê guftûgo tên kirin. Baş ev çiqas zextê dike ku Emrîka mecalê bide Îranê di Sûriyê de? Çi bixwazê bikê? Helbeta ew pirsgirêkek serekî ye mesela çekê otonomî yê Îranê. Yanî di qada siyasî cîhanî de îro bercewend hene. Bercewendê stratîcîk hene, bercewendê demkî hene, bercewendê siyasî hene di dinyayê de. Amerîka jî yek ji wan zilhêzê ku îro tevlî alîmetiyê û tevlî em ji dil û can spasiya wê dikin lê bercewenda xwe ya stratîcîk hemîşe daye pêş. Îro roj rejîma Îranê gavekê pozîtîv bi ser dewleta Amerîka de berdê û hevpeyvan re berdê di warê çekê otonomî de wê Amerîka devê xwe bigrê û wê çavê xwe jî jê miç bikê. Wata Amerîka jî û zilhêzê dinyayê bi tevawî divê em hemû bizanin opozisyona Sûrî bi taybetî ku îro bi navê şoreşekê hereket dikê, Ku ev zilhêzê dinyayê bercewenda wan muhimtir e ji xwîna bi hezarê insana ku şehîd ketine di ber xak û keramet û hisiyeta xwe de. Li ba wana bihatir e. Belê. Mamoste, ev projeya perwerdkirina opozisyona Sûrî ya di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de hatiye îmzekirin, destpêkê de wê li Tirkiye leşker bên perwerdekirin. Ev yanî aliyên hevpeyman yan jî ê aliyên mutehalif bi hev re. Ev têne guhertin li ser erdê? Yanî Îran bi tenê dimênê bi vî şêweyî yan na? Helbete pêngava hevpeymana ku îro rovê di nava Tirkiyê de va wek dibê leşkera û pê ê ê hêzê çekdar ê opozisyonê di nava xwe de perwerde bike, meşq û temrîna bi wana bike, evana dibê wek dîwarekî di nava wê de, wê çaxê Îran dikevê ziryanekê de. Aya wê vê hevpeymanê piştgêr bike, palpişt bike yan jî kê wê xwe bike dijberî wêna. Helwesteke gelek giran e li ser wê jî. Ew jî mecbûr e li gor bercewenda xwe ya stratejîk gava xwe bide. Lê aya dewletê hevpeyman û opozisyona Sûrî bi giştî wê razî be ji helwesta Îranê di vê qonaxa demkî de hetmen wê nerazî be. Lê wê kar û barê xwe bike ku ku Emrîka û hêzê hevpeyman û opozisyona hundurî bandora xwe li ser wadeynê ku bikevine îsolasyonekê de bikevine ezletekê de mecbûr bibin Hin gavên baş li xwe mikur bikin heger bi dilê xwe eger ne bi dilê xwe hinekî ber bi hêza û quwet û armanca vî miletî de werin. Yanî dibêjin ev hêz wê bê perwerdekirin ji bo rakirina rejîma Sûriyê ya Beşar El Esed û şerê DAIŞ'ê jî. Yanî ji ber çi em ti bêdengiyek heye ji aliyê Îranî û Rûsî ve li ser vê meselê? Helbete dema ku hilanîna rejîma Sûriyê tê yan jî nêzîkî kesayetiya Beşar El Esed dibe ev tiştekî ne di bercewenda Rûsiyê de ye û bi taybetî ne di bercewendiya Îranê de jî wek zirhêzeke herêmî. Lewma jî bêdengiya wana zelal e û xuya ye. Yanî ewana hemîşe berdevkê Wezareta Wayî Derve berî du roj sê roja helwestek da derbarê Got, Ême em dijî hêzê tundrewa dikin, hindik ma em Helebê rêzgar kin. Yanî armenca wa nek tevayiya Sûrî ye. Armenca wa heger tevgerek hêzek misilmanî yan jî nêzîkî helwest û îdeolojiya wana were wê palpişt bin. Lê eger îdeolojiyek, hêzek, komelgeheke demokrat, pêşkewtû ku mafê mirova û mafê demokrasiyê tê de peyde bibin û her kes bi azadî dengê xwe bigihênê, ewana ne palpişt in. Lewma jî bêdeng in ji ber ku naxwazin Beşar Esad rakin û dijî armancê serekî yê şoreşa Sûrî ne ku ev çar sala dest pê kiriye ku gotibûn em ê vê rejîmê biruxênin ji rah û rîşê wê wê qut bikin. Ev dijî vê armencê ne. Zelal e ji me re ye. Belê. Belê Mehmûd Biro siyasetmedar ji Nerwicê li ser Skypê dilgel me bûyî gelek spas.